دەربارەی بۆمبەبارانکردنا بالەفرێن شەڕیên تورکیا و هەبوونە PKK لە هەرێما کوردستانê Partiyên Rojhilatê Kurdistanê dibêjin kêşên PKK û Turkiya bi şer nayêne çareserkirin û tekez dikin ku Qada şera PKK Bakurê Kurdistanê û pêwîst e PKK rewşa herêma Kurdistanê li ber çav bigire û derbarê damezrandina grûpeka çekdar ji aliyê PKK ve li herêma Kurdistanê Partiyên Rojhilatê Kurdistanê wê grûpa çekdar red dikin û bi karekî xirab pesin dikin. Devê derbarê de Mihemed Nezîf Qadirî endamê desteya kargiriya Hizba Demokrata Kurdistana Îranê dibêje kêşeya PKK û Tirkiye bi veguhastina sengerên şer bo nava sentera gundên herêma Kurdistanê neyê çareserkirin û tekez dike ku pêwîst e PKK rewşa herêma Kurdistanê li ber çav bigire. Ji alî xwe ve jî Emar Balekî endamê deftera siyasî ya Hedek dibêje ji bilî ku PKK di dema nihada metirsî xistiye ser gundnişînên sinûriyên herêma Kurdistanê hevdem bi behaneya drûstkirina hêzekê bi navê Hêza Parastina Cewheriya Başûrê Kurdistanê gefa têkdana asayîşa herêma Kurdistanê dike û dixwaze aloziyên ser sinûr bêne nava xaka herêma Kurdistanê. Weka Emar Balekî dibêje evkarê PKK û tevgera PKK li nava xaka Kurdistanê rêznegirtine li serweriya Başûrê Kurdistanê. Ji aliyê xwe ve jî Ferzîn Kerbasî endamê serkirdeyetiya Komela Şoreşgêra Zehmetkeşana Kurdistana Îran pêkînana hêza demamikdar ya çekdar ji aliyê PKK ve weka durustkirina milîşiyayekê bo têkdana asayîşa herêma Kurdistanê bi nav dike. Rojana welatê Tirkiya di rêya balafirên şer ve û bi behaneya hebûna PKK xaka Başûrê Kurdistanê bombebaran dikin. Ew jî di demekê de ku heve çendîn sala hikûmeta herêma Kurdistanê daxwazê ji PKK dike ku vê behanê ji Tirkiye re durust neke da ku asayîşa herêma Kurdistanê aloz nebe lê PKK nerêzê li xelkê Kurdistanê digire û nerêzê li serweriya herêma Kurdistanê digire.